Belê. We gudarî kir dest xweş evî camêrî bi xwe jî ji Dêrikê ye. Ji me re vîdeo şand. Mîrmam Îbrahîm, bavê Rûdî Îbrahîm ji Dêrikê wê bi min re be. Kek Mîrmam bi xêr hatî. Me vîdeo belav kir, suretê kurê te Rûdî belav kir. Sax bê kak Doluxên. Hûn ê çi bikin ew li wê derê tenê maye. Plana we çi ye, programa we çi ye, hûn ê ji bo Rûdî çi bikin? Ê walla kak Dilboxîn yanî nem nema zam çi bikim yanî ew wê de ev vê de me nema zam çi bikim yanî nû ev bû teqrîben pênc şeş hev wê de ya û her deqa cem yekî ye axir ya hevalê me Ebdulkerîm nû maye cem wî û nema zam çi bikim ne bikarim ne vegerînim û ne ez rêkim. Û nema zam çi bikim yanî het mewqefkî heta bike ez bime ji bîr nakim mewqefkî carkî berî dehê min re ştexilî gote min baba emû min hişt vê dê û derî û çû çû sûkê ê baba çi ye got ez tirsim baba nizam kî derî vedike kî şebeke vedike nema ez tirsim ez nema zam çi bikim yanî nû weke tirsikî dê dê çêbûwa weke tirsikî dê dê çêbûwa nema zam çi bikim ev tfal em ma holê. Baş e ti zanim yanî mesela qaçaxciyan e xaltîka wî derbas bûye çûye qaçaxciyan ew nebirêye yanî hûn nikarin wî vegerînin cem xwe? A nikam min vekim çawa te vegerim ya dibirxî nema ma bo teqrîben pênc şeş heyv wêde nema zan çawa vegerînim yanî nema zan yanî çû bê bê elmê min çûwa û negotim min hal mesela çi ye piştî deh heyve etfaceb ine kurê min gihaya Athîna û ez nem bizanim çi bikim yanî ne mam holê yanî û xalta wî dev jî berda û çû û ema her deqa her heyvek cem yekî ye her heyvek cem yekî ye axir çê hevalek min Ebdulkerîm çû şeray anî Mala wî ser cerê ava, ew serî çû, ew xewindiyê û nema zam çi bikim heva kak Dewluxî. Wellay kurê te dibînim bi rastî gelekî şirîn e jî temendirêj be, emirdirêj be. Abdulkerîm jî camêrî ye kirî. Tu zanî em ji me re vîdeo şand telefon kir got hal mesele tiştekî bi vî awayî heye ez dixwazim bi riya Rûdawê jî Hûn belav bikin ji raya giştî re belav bikin me xwe gihande te. Lê tu alîkariya wî dikî peran jê re dişînî ma wekî din mesrefê rodî û alîkariya rodî dikî. Wellahî dilbixê kak dibluxîn no Ebdulkerîm Ebdulkerîm servî saf dike Ebdulkerîm dê Ebdulkerîm dekî teqsîm nekirin min re yanî ez marûfiyê ji wî nakim heta hetayê. Bes ez mam nema dizanim ne nikarim ne vegerînim û nikarê derbas bê wê di Ewropa û mam mam heyirî. Ê belkî munezemekî însanî bê. Alîkariya wî dikî? Ya mutehîdê hema vî kurkê bînin modayê bînin. Kekê Mîrmam tu alîkariya kurê xwe dikî yanî peran jê re dişînî musaada wî dikî? Ê wala kake dibixîn cana cana cakî dija min ji wê rê kir 200 200 dolar ji wê dê dike bes nehele dîsa mam çimkî nû Ebdulkerîm Ebdulkerîm gelekî teqsîr nekir min re gelekî teqsîr nekir min re Ebdulkerîm yani Ê baş e eger ava yani nema zam çi bikin ji wê re Ebdulkerîm bim kurê min kerem ke kurê mam vê şarayê de. Niha li cem Ebdulkerîm dimîne. Niha li cem Ebdulkerîm dimîne. Na cem Ebdulkerîm e ew serî çû ew xwendiyê cem cem Ebdulkerîm e no a. Ê baş e tu munezeme tu rêkxistin hûn bi wan re ketine pêwendî meselen Selîb Ehmer heye Xaça Sor UN heye rêkxistin munezeme li Yonanê hene tenê karê wan zarok in parastina zarok in. Biriya belkî rêya dorida û gelkî spasî ji wan bikim belkî hûn helekî ji vî kurkê re bînin yanî ma ev kurik ne miellaq û ne mutellaq ne ma ez zam çi bikim ez Ez dêrkêma ew wê de ye, nema zam çi bikim yanî neke neke nek vegerînim û nikarim ez wî dirêkim dîsa. Û zarok emrî heft sal e yanî çi bikim? Ez nema zam çi bikim. Zarok e, zarok jî heft salî ye yanî ev zarok ez zanim min niha berî tu bibî mîvanê min min behsa lem şemil dikir ji ber ku malbat zarokên xwe yanî çawa bêjin belkî giran jî were berdidin Dibêjin belkî tu xwe bigînî Ewropa, tu gihîştî Ewropa jî tê lemil şemil ji me re çêbikî êdî em ê bi riya te werin werine Ewropa lê her demê nerhet e yanî zarok yanî weke tu li serê serê xwe de însan hesab dike plan dike nerhet e hema zarok bişîne wê here Ewropa wê ji te re lemil şemil çêkir tî Yemen ho bes Yemen. Gag Bulxîn, Yê min ehem ne ehem, ehem kurê min bis bi xêr selamet bigihê selamet. Yê min nehema min, ez herim neşim bes bi kurê bi xêr selamet yani tifal emrê heft sal e nema zam çi bikim. Yani ew mewqef heta heta ji bîr nakim. Wextê min re tiştexilê saet do bi şev ka baba delîl halê xwe vedibê, ji pakela xwe re vedibê û tirsaya. Yani heta tirsekî ketiye dilê wî de. Te çiqas bûye kurê xwe nedîtiye birayê Mîrmam? Ew bû du sal û nîv, ew bû du sal û nîv de ketiye ji Dêrkê. Telefonî te dike? Çûwa Cizîrê bi caxwe re û ji wê de çûwa. Û bo daheya cana mir dike a cana mir dike. Min tiştexilê min re tiştexilê can cana min rêya bike min re tiştexilê baba baba çi bikim nema zam çi bikim yani ha kak de boxîn yani em mam ez mam heyirî. İnşallah çê dibe. Munazamekî însanî bê Selîb el Ehmer Hîlal Ehmer yani munazamekî Îttihad Ewropî yani min zam nema zam dil boxîn nema zam çi bikim yani ez mam heyirî wallah. Telefonê jê re veke her roj. Bi qasî ku te kanîbû peran jê re bişîne. Ez diştexilim. Alîkarî bike. Vîdeo jê re veke. Bira te vîdeo de bibîne. Pê nehesîne ku tu li wir biêşînî. Wellahî kak di bixîn. Wî kêfxweş bike li wir. Guneh e heft salî zarok e. Manê Em tu çi dibêje baba xemnak tu baba tu zilamî baba xemnakê baba baba dibêje baba ez ez aciz bûm baba çi bikim baba em got ya hey dey inşallah Xwedê çêkir ji te re inşallah û Ebdulkerîm teqsîr nekir wê re ew xorta wê de can dixê hedîqê cana me yanî serê wî çû deq gelek teqsîr nekir bes kak dibixîn yanî ez mam ez nema zam çi bikim yanî. De inşallah inşallah çêd be. Tenê ez nizanim yanî bangeke te, daxwazeke te ji tir rêkxistinên navdewletî ku li wê derê li Yonanê ne, li Atîna ne hebe eger. Walla daxwazê min, daxwazê min, daxwazê min nîne ene bes bi xêr belkî munezemekî însanî bê, bi ser terîqek munezem ev kurek bigihê ev e dixwazê min bes û gelkî ji memnûn bikim ji wa û teqsîr nekir îsa ero da û dîsa îro vê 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 salî dîsa ji Qamişo hatin feqîro dîsa muqabil min kirin. Baş. Belkî spas bê ji wa bikim. Temen dirêj be Rodî. Temen dirêj be. İnşallah wê bigihê cihê xwe û em ê jî bi Ebdulkerîm re bêjin çi alîkarî lazim be em ê alîkarî bikin. Ser çavê. Te jî tim weke min got birayê min Mîrma. Her demê jê re telefonê veke, vîdeo jê re veke û alîkariya wî bike û pera jê re bişîne û Û bira li wê derê pê nehesê ku bi tenê ye, zaroka heft salî ye guneh e û wî pê nehesîne ku bi tenê ye, wî pê nehesîne ku li wir aciz bibe, bibêje tê bigihê cihê xwe, xeman nexwe û emir dirêj be. Zarokekî biçûk şirîn. Baş. Mala te ava. و ما got belkî munezemeke bi xêra wa bi xêra vê zea roda û hema wî helkî vê kurkî re bînin. Temen dirêj be, bi bav û dê mezin bibe. Gelekî spas. Mîrma Mîrmam Îbrahîm bavê Rodî Îbrahîm ji Dêrika Hemkomî va.